Bangladeş asta hişdariya terorê bilind kir û pîvanên ewlekariyê bihêz kirin li Dekaya paytext piştî êrişa terorîst derengî roja Înê li xwaringeheke xwecihî ku di encamê de 20 kes hatin kuştin. Rê li derdora cihê rûdanê hîn girtîne, polîsên çekdar kesên piyade binçav dikin wekû hewldan ji bo nehiştina çi êrişên din li bajêr û derdorê. Hebûna berbiçava polîs her wiha diyar e li cihên din yên giştî wekû firokxane û dibistanan. 9 Îtalî, heft Japonî, du welatiyên Bangladeş, welatiyekî Emrîkî ku li Bangladeş ji dayik bûye û jineke Hindî hatin kuştin li xwaringeha Spaniya ku li cihekî ye gelek kesên biyanî lê dijîn. Piştî êrişê bi çend demjimêran Dewleta Îslamî berpirsiyariya xwe ragihand lê polîsê Bangladeş ev ragihandin piştrast nekir. Di rûdanê de bi kêmanî 40 kes birîndar bûn di nav de jî mezinên efserên polîs. Agahiyên berfirehên vê êrişê hîn ne zelal in. Lê polîs wêneyên pênc termên êrişkeran li gel navên wan ên yekem diyar kirin ku li gor polîs malbatên wan li dirêjiya sê mehan çi agahî nebûn li dor wan. Hêjayî gotinê Wezîrê Navxweyî yê Bangladeş êrişker wekû grûpeke navxweyî ya qedexekirî bi navê Cemaetul Mucahidîn da nasîn û berpirsiyariya Dewleta Îslamî red kir. Salih Temîcer, Dengê Amerîka.